Yekîneyên Parastina Gel YPG derketina şer di navbera wan û artêşa Tirkiyê de li navçeya sînorî red kir. Rêdûr Xelîl berdevkê Yekîneyên Parastina Gel YPG bi ragihandina nêzîkî PKK'ê re ragihandiye ku tu şer û pevçûnek di navbera şervanên wan û artêşa Tirkiyê de li sînor derneketiye û ev nûçe ji rastiyê dûr e. Rêxirawa Mafê Mirovan ya Sûriyê û kanalên ragihandina opozisyona Sûriyê belav kirine ku li ser sînorê Rojava û Bakurê Kurdistanê şer di navbera Tirkiye û YPG'ê de derketiye. Lê berdevkê YPG'ê bersiv da û ev nûçe bi gotegot bi nav kir û got ku ev gotegot ji rastiyê dûr e. Rêdûr Xelîl derbarê bûyerê de eşkere kir ku demjimêr 12 şeva rabihorî li gundê Elwe ya Rojavayê Girê Spî otomobîlek li ser sînor ji aliyê axa Tirkiyeyê wergeriya û hevdem grûbeke qaçaxçiyan jî xwestine ji sînor ve bişine Tirkiyeyê û ji ber van bûyerên şevê artêşa Tirkiyê gule berdane esmanan. Herwiha çavkaniyeke taybet ji Girê Spî jî ji Rûdawê re ragihand ku tu şer û pevçûn di navbera YPG û artêşa Tirkiyê de derneketiye, tenê hêza parastina sînor gule berdane qaçaxçiyan lê di heman demê de otomobîleke leşkerî ya artêşa Tirkiyê jî wergeriyaye ku di encam de sê serbazên Tirkiyê jiyana xwe ji dest dane û çend serbazên din jî birîndar bûne. Û ji bo nexweşxaneya Sîkortaya Ruhayê hatine veguhestin.